Karmend heye bi xwe komîsyon damezrandiye lê heta niha ew bi xwe nehatiye damezrandin. Ser wî 3000 kesan e bi giştî li Iraq û Herêma Kurdistanê. Beşê Duhokê zêdetir in ji 200 kesan. Heta niha bi girêbest kar dikin. Kes tê de hene 15 sal e bi girêbest kar dikin û nehatine damezrandin. Piştî wan bi gotina wan ev e. Hindek kes hatine piştî wan bi çendîn sala 2019 û 2020 ev hatine damezrandin. Lê ên ku komîsyon bi xwe damezrandî gelek ji wan nehatine damezrandin. Sebeb çi ne? Dê çi rêçare hebîtin bo vana? Aya hîç asûyek heye ku ev kesên henê bihêne damezrandin? Ji Hêjaya Xalid Ebas, Serokê Komîsyona Bilinda Serbexweya Hilbijartinan Tayê Duhokê dipirsim. Hêjaya Xalid gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Karmendên girêbestên komîsyonê li Duhok û Kerkûkê ev rûke xwepêşandan kirin, gazindan dikin. Dibêjin ka boçî me nadamezrînin? Gerek e komîsyon daxwaz biketin ku ew bihêne damezrandin. Hûn boçî daxwaz nakin? Belê, silav Îman Xan, ev demê heye baş. Li berahiyê jimara wan fermanberê di girêbest ev li seranserê Iraqê ku em bijîn pêdivî ye girêbestê di wan bibin hemîşeyê nêzîkê 3000 fermanberan e li ofîsa me ofîsa parêzgeha Duhokê jimara wan 273 fermanber in û li her sê parêzgehê di herêmê jî nêzîkî 1200 fermanberan e ku pêdivî bû girêbestê di wan bêne hemîşeyî kirin. Bi rastî Îman Xan me wek Ofîsa Parêzgeha Duhokê û Encûmenê Komîsyonan hemî rêkariyê di encam dayîn ku ev fermanbere girêbestê di wan bêne hemîşeyî we me pêdiviya xwe diyar kirî ku me pêwîst bi xizmeta van fermanberan heye çunke di nûke de me 41 bingehê tayîn seranserî em bijîn Ofîsa Parêzgeha Duhokê her bingehekê me du ta sê fermanbera karê me Zor zehmet birêve biçit berawer di parêzgehê diyet Iraqê ve em bijîn her bingehekê wan li wesat û cinûbê Iraqê heft ta heşt fermanberan e. Ez dayê rast bim di babetî de bi rastî dîsan bijim Ofîsa Parêzgeha Duhokê we Ofîsê Herêmê hemî û Encûmenê Komîsyaran hemî rêkar yê hatîne encamdan we Berî şeş heyva jî nav yê hatîne hinartin bo Wizareta Maliya Iraqê, Daraya Iraqê û herwisa Meclis Wizara li Iraqê ku biryarek bi wan bête derkirin. Lê babet di navbera wan de tanoke maye asê. Sebeb çi ne hêjaya Xalid? Bo çi maye asê? Belê. Eyman Xan, wek komîsyon tu zanî cihekê em bêjîn tenfîdî nîne. Tenha rêkarên me ew in ku em li dîf biryara Wizareta Malî û Encûm Meclis Wizara Iraqê ev nava bilind keng da ku girêbestek an ku fermanek bête derkirin. Dema hîk pêş hat ku me pisyar kirîn babetê girêbestê me yê em bêjîn fetra hilbijartina digel me kar kirîn çi lê hatiye Meclis Wizara Iraqê dibêjit me îaza diyaye Wizareta Malî ya Iraqê ku karê pêdivî bû bête kirin. Demê em komîsyon ev em wextê komîsyonê encûmenê komîsyonan seredana em bêjîn berê Sûdanê kirî ev axivne gotiye. Demê em çîn wek komîsyon seredana Wizareta Daraya Iraqê dikin Wizareta Daraya Iraqê dibêjit pêdivî ye qerarek bête derkirin. Ji layê berêz Sûdanî ve da ku ev uqûde jî bibine hemîşeyî. Wate babet di navbera em bêjin Wizareta Daraya Iraqê û Encûmenê Wezîrên Iraqê de hatiye rawestandin di navbera wan de eger ne pêştir du celsê çûyî de gelek uqûd û gelek biryar hatine derkirin. Meqûl nîne 3000 fermanber me hebin li Iraqê di girêbestê komîsyonê û neşên biryarekê derbikin ku girêbestê wan bibine hemîşeyî. Hêjayê Xalid Ebas, Serokê Komîsyona Bilind a Serbexwe ya Hilbijartinan Tayê Duhokê gelek spas.